Ser xêrê be, mala wan kesan ava be ku ji Bakurê Kurdistanê, ji bajarê Amedê 25 kamyonên alîkariyê derbasî Kobanê kirin. Platforma Parastin û Hevgirtina Bajarê Amedê ragihand ku wan 25 barhilgirên alîkariya mirovî kom kirin û şandine Kobanê. Cîgirê Serokê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Amedê Erdal Afşar û Parêzera Baroyê Amedê Rêhan Gök li gel kerwanê alîkariyan çûne Kobanê. Erdal Afşar ji Rûdawê re got di Ezazê re wan alîkarî derbas kirine. Dixwestin di Sirûcê re Pirsûsê re bigihînin Kobanê lê rê nehate dayîn, neçar bûn di Ezazê re derbas bikin di Babit Selamê re. Heyva Sora Sûrî jî alîkariya wan kiriye. Ew alîkarî ji bo rayedarên Kobanî hatiye radestkirin. Piştî derbaskirina alîkariyan êdî ew şand vegeriyane Bakurê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya platformê wê komkirina alîkariyan berdewam bike û ji xelkê xwest yên ku alîkariyê dikin tiştên ku kom kirine bigihînin cihên ku hatine destnîşankirin. 26 roj derbas bûn û Kobanî di bin dorpêça komên çekdar de ye. Alîkariyên gelê Bakurê Kurdistanê gihiştin Kobanî. Şîrê zarokan û keresteyên xwarinê û pêdiviyên jiyanê li xwe digirin. Teban wek ku zanin dihûnî qafîlak 17 erebê mezin ketine Kobanî. Ketine Kobanê ew jî ji miletê me yê Kurdistana Bakurê ê Kurdistana Bakur ji me re şandin. Taban muhtewayatê wê jî şîrî zarokan tê de heye, tê de îsfinc hene, tê de xwarin heye, tê de em bê em bê çi pêdivî hane no meselen gerek ew gişkî tê de heye. Ev alîkarî dê li malbatên ji Reqqa, Sirrîn û gundên Kobanî koçber bûne û li nav dibistanan bi cih bûne bên belavkirin. Em pas dikin îro xêrxwaza Bakur ji me re hat. Li vê derkê û me nêvê xwe jî em yoz dikine belkî xêrxwazê em bistînin û gelek silavên me jî ji miletê Bakur û êwana xêrxwaza dişînin ji me re gişkê hene. Koçber daxwaz dikin ev dorpêç bi dawî bibe da ku bikaribin vegerin malên xwe. Ez spasiya Bakurê Kurdistanê dikim. Misaade ji me re şandin. Îşallah Kurd gî wî yek be em misaadê hev bikin. Îşallah vê hîsara ser Kobanê re be jî. Xwişk û birê me gî birçî ne. Mekteban dane gî ne sobî ne mazot gî birçî ne. Dimirine werga sare gî bin betaniyan dane. Gelek silavên min jî ji xelkê Bakur re hene. No va alîkariya Îro ji me gihîşte me Kobanî û em gelekî silav wan dikin û em dixwazin jî nova dorpêça ser me li bajarê Kobanî rabî. Platforma Parastin û Hevgirtina Bajarê Amedê ji Rûdawê re ragihand, wan 25 barhilgirên alîkariyên gelê Bakurê Kurdistanê ji bo xelkê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê kom kirine. Di ser sînorê Kilîsê re gihandine Kobanî. Lolo Xan, Rûdaw. Malbateke Efrînî ku ji ber şer ev şeş car in koçber bûye, niha gihîştiye Qamişlo. Rêwîtiya wê malbatê ji Efrînê dest pê kiriye. Çûne Şehba, ji Şehba çûne Helebê, ji Helebê çûne Tebqa, ji Tebqa çûne Reqa û ji Reqa jî ji neçarî ji ber şer berê xwe dane ku derê çûne li Qamişlo bicî bûne. Jineke koçber behsa şert û mercên jiyanê yên xerab dike. Yanî dibêje jiyana me ne tihal e. Û ew heft salan li kampên Şehba piştre jî çûye Reqa û yanî ciyek nedîtine ku lê bimînin bi rastî. Dibêje ne av heye, ne kehrebe heye, alîkarî weke pêwîst dest wan nakeve. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser jî ji ber pêşveçûna Artêşa Erebî ya Sûrî 9000 Kurd ku piraniya wan ji Efrînê ne, ji Reqa û Tebqa koçberî parêzgeha Hesekê bûne û li 150 navend û malan hatine bicîkirin. Şeş caran koçberî di hundirê welatekî de zehmet e. Ji bo cara şeşan ev malbata Efrînî koçber dibe. Ji Efrînê çûn Şehba û ji Helebê çûn Tebqa û Reqayê. Herî dawî roja ku artêşa hikûmeta Sûriyê derbasî rojhilatî çemê Fûratê bû, berê xwe didin Qamişlo. Ew ji me re qala wê rojê dikin. Wexta hicûm ser me kirin ketin pîşa me, em jî di paş wan re vegerîn hatin mal. Em hatin hatin evê tebqayê, tebqayê jî makîne me re vê neket, me makîne şûn xweşt, em makîne xelkê derketin. Makîna me li we derê mayî. Hemşat û Hemzat û ew navê ew navê wî çi ye Ehmed Şerع bû. Ne mal, ne milk û ne milak. Ne got tune ne, hene. Lê di bin destê grûpên çekdar Emşat û Hemzat de ne ku niha artêşa fermî ya Sûriyê ye. Li koçberiyê jî sê malbat di malekê de ne. Hûn çend însan di va xaniya DAIŞ in? Em dehe, dehe, dehe ma yanî sê malbat in em dehe şexs in. Hûn deh şexs û zarok? Zarok jî di din in. Ev der Focê Terteb e, komelgeha serbazî ya hikûmeta berê bû. Lê ev 25 roj in dijî koçberên nû kevn in. Jiyana wan jî ji leşkeriya neçar ne baştir e. Li Efrînê jî me li wir jî herb bî em goçber bîn em çûn Şehba heft sala jî li wir em hatin em hatin reqê medresê man Paşê em diher û li Dêrikê man salik jî salik û mihak em li vê derê ne, vê derê jî wed'î xwe kûk yanî ne ew tê xîzeîyê ne ov ne kerebe beledîyê yanî mêş hene pêşe pirr ne li dû pişka li mera tişt pirr e yanî. Me ji Rêxistina Xêrxwazî ya Barzanî re got 200 malbat li Terteb hene Alîkarî wek pêwîst negihiştiye wan. Ew di cî de çûn bi wavê. ئاگادارکراینەوە کە لە مەنتقەیەک بە ناوی تەرتەب کۆمەڵێک ئاوارە و تەواجودیان هەیە و دەڵێن تا ئێستا هاوکاریەکانمان پێنەگەیشتووە. ڕاستەوخۆ تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی چۆن سۆبەی تایبەتیان بۆ دابین کردن و هەروەها کەلوپەل و پێداویستیەکانی دیکەشیان بۆ دابین کردن. بۆیە ئێمە کێشەیەک لەوەدا نابینین و دڵنیاییش دەکەینەوە تیمەکانی دەزگای خێرخوازی بارزانی لە هەر شوێنێک پێویستی هەبی هەر ئەو ڕۆژە دەتوانن بگەنێ. Li gor amarên fermî yên Ofîsa Karûbarên Rêxistinên Mirovî ya Rêveberiya Xweser, ji ber derbasbûna artêşa Sûriyê ji bo rojhilatî Çemê Furatê, 9000 Kurd ku piraniya wan xelkê Efrînê bûn, ji Reqa û Tebqayê koçberî parêzgeha Hesekê bûn û niha di nava 150 navend û di nava malan de dimînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.